Bajarê Qamişlo azadiya xwe di azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de dibînin. Ev niha du meh in her du hevdîtin bi Rêber Apo re çênebûne. Careke din dewleta Tirk tecrîd li ser Rêber Apo ferz dike. Ev taybetiyê pêvajoya aşitî ya demokratîk ya ku Rêber Apo di banga 27 Sibatê de dabû destpêkirin asteng dike. Pêwîst e dewleta Tirk hin gavên pratîkîtî qanûnî bavêje û mafê hêviyî yê ji bo Serok Apo pêk bîne. Rêber Apo vê pêvajoyê taybet ji bo jinên ciwan û jinên ciwanan dest pê da destpêkirin û em ê heya dawiyê xwedî lê vê pêvajo û projeyê ya Rêber Apo derkevin û têkoşîna xwe mezintir bikin û em ê tu caran nesekinin û dev ji çalakî û xebatên xwe bernedin heya ku azadiya Rêber Apo ya fîzîkî pêk neyê.